Di encamê konferansa ya jin ya ku di bîstê Eylûnê de ya ku hemû jinên Sûrî tevlî vê konferansê bû, di wê dekê di biryar hat standin ku Sûriyeke pirrengî, nenavendî, demokratî bi îradeya jin bê avakirin. Ji ber wê jinên Sûrî di wê dekê de helwest danîn ku dest bi hemleyekê bikin ku dextek ji derve de were serê hikûmeta Sûrî ku Sûriyeke nenavendî, pirrengî hemû pêkhate di wê dekê de cê xwe bigirin û bi îradeya jin bê meşandin me dest pê kir. Ji xwe hemleya me mehekê berdewam kir. Me bi di daxuyaniya me dest pê kir li bajarê Qamişlo û yek jî li bajarê Reqa. Ji xwe destpêkê de hemû jinên Sûrî tevlî vê hemleyê bûn. Çi jinên çalakvan bûn, çi jinên siyasî bûn, çi rêxistinên jinan hundirê Sûrî de bûn. Di wê dekê de jinên pêkhateyên Sûrî jî daxwazên xwe şandin ku Sûriyeke çawa dixwazin, Sûriyeke pirrengî, nenavendî, demokratî ku bi îradeya jin bê avakirin û her wiha hemû rêxistinên jin yê li Bakurê Rojhilatê Sûrî û wekî din jinên siyasî çi partiyên siyasî bin û her wiha kesên ku serbixwe ew jî tevlî vê hemleyê bûn. Armanca me ji vê hemleyê ku em Sûriyeke nû bê avakirin, ku destûreke neh bê avakirin, ku hemû pêkhate di wê dekê de mafê wan tê bê parastin û bi taybet weke jin di wê dekê de mafê bê parastin. Jin di hundirê hikûmeta neh de ya ku ew qase guhertinê ku çêbûn di hundirê rêveberiya Sûrî de çi ji aliyê em bêjin rêveberiya nû hat avakirin, çi ji meclîsa ku hat avakirin, meclîsa gelan di wê dekê de jinan hat tehmîşkirin. Ji ber wê me dixwest yanî armanca me ku jin di cê xwe di wê dekê de bigirin 50 sedî di cê biryarê de bin ew jinana. Wekî din ku em hevgirtinek xurt ya jina çêbikin ser asta Sûrî. Ku em dijî şer, dijî tundiyê ku ser jina tê kirin, dijî qirkirina ku tê kirin em bisekinin. Armanca me jî ku em balê bikişînin ser Sûriyeke demokratîk, nenavendî, em bibin mînak ji hemû Rojhilata Navîn re ku çawa hemû pêkhate bi hev re jiyan dikin, bi hev re rêveberiyekê bi rêveberiyê xwe ew xwe bi xwe xwe rêve dibin. Me dixwest em balê bikişînin ser vê na. Ji xwe hemleya me ne ser tenê asta Sûrî bû, ser asta cîhanî bi giştî bû. Di wê dekê de di hundirê hemleya me de gelek piştgirtî ji Rojhilata Navîn, gelek dewlet em bêjin dewleta Libnan, Iraq bû, Sûdan bû, Misir bû, Bilûcistan bû. Her wiha gelek dewletên Ewropî jî tevlî bûn. Çi jinên çalakvan bûn, jinek rêxistinê jina bûn. Jinên em bêjin serbixwe çi jinên rewşenbîr bûn piştgirtiya xwe şandin ku ew jî piştgirtiya ku bikin ku Sûriyeke bi îradeya jina û Sûriyeke nenavendî bê avakirin. Yanî bi hemla me giştî not vîdeo hatin komkirin. Gelek nivîs ji gelek jina hatin şandin. Pênc panêl ê ser online çêbûn. Panêlek ser em bêjin fîzîkî çêbû li bajarê Reqa. Ji xwe di wê dekê de me dawî kir. Piştî dawîbûna piştî bi dawîbûna vê hemlê ev name û em bêjin belgeyê ku hatin komkirin me şandin ji cîhatê eleqdar. Çi UN be, çi Munezama Human Rights be, Munezematê Hiqûqê Însan be, Munezematê Girêdayê Hiqûqê Jin be, berleman bûn, Neteweyê Yekbûyî bûn, Munezematê ê Girêdayê Mafê Mirova, ê Girêdayê Mafê Jinê bi giştî me ji wan şandin çi belge û çi nameyê ku jin çi dixwazin. Dawiya vê hemleya me de jinên Sûrî û jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hev re nameyek bi hev re danîn daxwazên xwe. Weke Sûriyeke çawa dixwazin mafê jin di hundirê Sûriyeke nû de mafê na di distûrek di bê parastin di wê dekê de hat nivîsandin û nameyê xwe ji cîhatên eleqdar me hat şandin. Destpêkê jî me got em dixwazin dextek li ser hikûmeta Şamê ku bê kirin ji bo Sûriyeke nenavendî. û mafê jinan bi taybet bê parastin û jin di wê dekê cihê biryarê cihê xwe bigire. Ji ber ev qasê guhertinê ku çêbûn jin hat tehmîşkirin. Em dibînin hikûmeta nih hat avakirin dora jinê tê tune bû. Ji ber wê em dixwazin bal bikişînin ser modeleke nû ku Sûriyeke nenavendî, demokratî bi îradeya jinan bê avakirin. Lê hemleya me erê de bi dawî bû lê em hêvî dikin ji hemû jinên Sûrî û hemû jinên Rojhilata Navîn ku piştgirtiya Sûrî bikin. Piştgirtiya bi taybet jinên Sûrî bikin. Bi giştî ku em dixwazin Sûriyeke bê avakirin bi îradeya jin, mafê jina di hundirê destûreke taybet bê nivîsandin. Jinên Rojhilata Navîn jinên cîhanê giştî piştgirtiya jinên Sûrî bikin. Ji xwe îro em dibînin hîn jinên Sûrî windayî ne, jinên Sûrî rastî êrîşa tê kirin, tê kuştin, tê tecawizkirin, tê firotin li sûka. Em bi hêvî ne ku ev qirkirinê ku tê ser jina bê sekinandin. Pêwîstiya Sûriyeke bi pergaleke demokratîk heye. Ji ber wê em ê hemleyê xwe, çalakiyê xwe em ê berdewam bikin. Ji ber wê pêwîstiyê me jî heye ku em piştgirtî bidin van çalakiya û em bi hêvî ne hemû jinên cîhanê, hemû jinên Rojhilata Navîn ku piştgirtiyê bidin jinên Sûrî ku heta bigihên mafê xwe û Sûriyeke pirrengî demokratî bê avakirin.